Em vê pêşengehê li her sal em dar dixin bi sponseriya Çand Huner di bin dirûşma bi hunera bedew piran navbera gelan ava dikin. Ji xwe îsal hunermendên ditbarî cûr be cûr ji hemû herêman a Kantona Cezîrê beşdar bûne. Armanca me ji vê pêşengehê pêşxistina şêwekariya ye û ji bo efrîneriya û berdewamkirina xebatên xwe ê hunerî em bi tabloyên xwe tekezî dikin li ser nasnameya hebûna a kurdewarî ji kûrahiya çanda me ji bedewiya mîratê em nîşan didin. Ji xwe ev pêşengeh sê roja berdewam dike. Destpêkê de vekirina a Rêverberiya Xweser hate vekirin û dawî de jî ji xwe em şêwekara xelat dikin. Wek pêşengeh 102 şêwekar beşdar bûn lê ema piştî komîte a nerxandinê 72 tablo hatin qebûlkirin û ji xwe min gote te wateya wê nake ku em didin xuyakirin rihê Rojava, êşa ku Rojava kişandiye. Ez beşdar vê pêşengê bûme. Ev ne pêşengê wî destpêkê ye. Ez gelek pêşenge de beşdar bûme. Ama tiştê balkêş vê pêşengê de fikrê wêne ye. Her wêneyek mijarek wê heye taybet. Ev mijar gelek balkêş in bi rastî. Yeke ji wan wêneya wêneyê min e. Min dixwast ez derbarê wêneyê xwe fikrê jinê azad ez belav bikim, ez xuya bikim. Derbarê xêzê xwe, rengê min tabloyê xwe de bi kar aniye. Ji ber ku wek dibêjin civakê azad, malbatê azad, jinê azad dest pê dike û jinê azad bi fikr û ramanê azad dest pê dike. Min ji derbarê wêneyê xwe min xuya kir, pirtûk gava jin destpêkê xwendinê xwe pirtûkê rast, pirtûkê fikrê rast ava dike, dest pê bike, jiyana xwe dest pê bike, avahiyê malbatê xwe û civakê xwe vê fikrê dest pê bike. Hêvîdar im yanî zêdetir beşdar beşdarbûn zêdetir be û her însanek her mirovek yanî hezkirine wî ji xêza re ji wêne re hebe nesekine xwe pêş bixe ji ber ku ev wek em zanin wênekarî zimanê gelan e yekbûna zimanê gelan e ev tişt bandor dike bi rastî yanî ez hêviyê me heye wek dibêjin civakê me Kurd weke Kurd Yani civaka din jî be zêdetir ji ber ku ez Kurd im, ez dixwazim zêdetir civakê me wek giringiyê bidin vê mecalê, vê rêyê. Ji ber ku ev mecala ev rêya yekbûna gelan e û em bi yekbûna gelan re ne. Ew car me marada Cezîrê çarkênim. Ez xwazibûm mewhiba xwe derxim. Ev we du sal ez resmênim. Ez xwazibûm lewhekê biebirêne ser hurriyetê. Min lewhek ser hurriyetê çêkir û ev 15 roj weqt mir xwar û xwazibûm bihtimim bi ediq tefasîl di lewhê de. Û elhemdulillah xweşikî derket û hate qebûlkirin. Gelkî spas dikin û va maradeyê ji me re çêdikin, em mewahibê xwe tê de derdixin.